Ji Qamişlo rêz û silav temaşevanên hêja, pêkve jiyan û siberoja Rojavayê Kurdistanê û navçeyên bin kontrola Rêveberiya Xweser de pêvajoyeke berdewam e. Li ser axaftin çêdibe, kongre li dar dikevin. Herî dawiyê jî Encûmena Sûriya Demokratîk 13 hevdîtin li gel pêkhateyên deverê pêk anîbûn. Her wiha di 25 ê meha yanzdan sala 2020 de jî kongreyek li Hesekê li dar xistibûn. Li ser vê mijarê pêkvejiyan û siberoja Rojavayê Kurdistanê û navçeyên bin kontrola Rêveberiya Xweser de em dîbeyteke taybet li stûdyoya Rûdaw ya Qamîşlo pêşkêş dikin û em ê vê mijarê li gel mîvanên xwe gotûbêj bikin. Destpêkê ez mîvanê xwe didim nasîn. Emîra Omer, Hevseroka Encûmena Sûriya Demokratîk, Gabriyêl Moşê, Berpirsê Ofîsa Peywendiyan di Rêxistina Aşûrî ya Demokrat de, her wiha Şêx Besman El Esaf, Serokê Tecemû Sûriya El Wahîde, Neşet Zaza, Endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye, PDKS, Mîvanê me ne, hûn hemû bi xêr hatin. Ez ê biçim cem mîvanê xwe Şêx Besman El Esaf. Şêx. Hûn çawa li siberoja navçeyê û pêkvejiyana tê de dinêrin, peywendiya di navbera pêkhateyan de û siberoja rêveberî ya navçeyê çawa dibînin? Destpêkê silav bo te û mêvanan. Di derbarê pêkhateya erebî li vê navçeya ku weke têrmeke ciyosiyasî bi navê Rojhilatê Firatê tê naskirin yan jî Cizîra Sûriyê, rewşa wan weke rewşa hemû xelkên Sûriyê ye. Di pileya yekem de pêwîstî bi bidawîanîna krîza Sûriyê bi giştî heye. Lê tiştê cuda di derbarê pêkhateya erebî nerîna wan e. Çi di dema krîzê de çi jî di derbarê paşerojê ku ji nerîna pêkhateyên din cuda ye. Li gel rêzgirtina me ji hemû pêkhateyan re, çi birayên me yên Kurd, Suryan, Ermen yan jî pêkhateyên din bin, xelkên pêkhateyên Erebî di çarçoveya endamtiya xwe de ya eşîrtî yan jî endamtiya wan yên sivîl her wiha rewşenbîr û akademîsyenên wan, ew hest bi wê yekê nakin ku daxwaza taybetmendiyekê dikin. Lê belê ew xwe dibînin weke birayên mezin ji pêkhateyên din re li navçeyê. Lewma rewşa ji bo wan cuda ye. Her wiha ji aliyê dîrokî ve jî cuda ye. Di dema salên krîzê de rêxistinên siyasî yên erebî nebûn. Her dem jî serederî li gel pêkhateya ereb weke eşîrtî dihat kirin. Rast e ji aliyê siyasî ve nerînên cuda hene di nava pêkhateya erebî de. Me dît ku hinek ji wan li gel opozisyonê çûn derve. Me hinek dîtin piştî damezrandina Hesedê yan Mesedê yan jî Rêveberiya Xweser tevlî wan bûn. Lê piraniya gelek ji xelkên eşîran li navçeyê eger em bi zelalî biaxivin tevlî rêxistinên siyasî yên diyar nebûn ku di serdema krîzê de çêbûbûn. Lê belê arezûya wan a sereke ew bûye ku ewlehî û aramiyê biparêzin, bêtir nêzîkbûna wan ji hikûmeta Sûriyê bû li Şamê. Niha pêkhateya Ereb bêhtir xwe nêzîkî kîjan aliyê siyasî dibîne, Rêveberiya Xweser an jî opozisyona Sûriyê an jî hikûmeta Sûriyê? Bi dirêjayiya hêla krîzê heta niha piraniya herî zêde ya xelkên pêkhateyên Ereb yan jî eşîrên Ereban hûn rojane helwîstên ragihandiyên wan dibînin. Ew bêtir ji hikûmeta Sûrî nêzîk in. Lê vê derê divê ez xalekê diyar bikim, bi sedema nebûna nûnertiya siyasî ji eşîrên Ereb re li navçeyê, sernavek yan rewşeke siyasî nîne ku bi awayekî rasteqîne nûnertiya wan bike û ji hevcudabûna siyasî ku di nava wan de heye nehêle. Lewma dema ku me Kombûna Sûriyeya Yekbûyî ragihand di demeke nêzîk de ne dûr, me hewl da ku seywaneke siyasî dirust bikin ku helwîsteke siyasî ragehînin di asteke nerm û miyanrew de be. Her wiha dixwazim xaleke din jî diyar bikim, nêzîkbûna ji hikûmeta Sûriyê nayê wateye ku hemû siyasetên desthilatê têne pejirandin. Lê bi berovajî vê yekê, di destpêkê de ji bo me pêkhateya erebî em ewlehî û aramiyê diparêzin. Peywendiyeke herî baş li gel pêkhateyên din çi birayên me yên Kurd yan jî Suryan bin her wiha projeyeke me ya siyasî jî heye em pêşkêş dikin û me ew mijar li gel hinek pêkhateyan ji Kurd û Suryanan her wiha li gel hinek partiyên siyasî gotûbêj kir. Aniha nerîn cuda ye. Êdî helwêsteke siyasî ya xelkên eşîrên Ereb li navçeyê diyar dibe. Erê. Em tên cem Neşet Zaza endamê Polîtbîroya PDKS. Hûn çawa dibînin pêkvejiyanê we jî vê demê dawî de li ser vî alî kar kir we bereya aştî û azadiyê çêkir. Yanî peywendiyên pêkhateyên hûn çawa dibînin xerab bûne lê hîn hêvî tê de heye normal in û siberojê çawa hûn binêrin? Destpêkê de silav û rêz bo we û hemî mêvan hazir li vê dê her wiha silav bo her kesekî ku li me temaşe dike. Bêguman ji destpêka damezrandina tevgera siyasî kurdî de ji 57 heta wekî roja îro helwestan partiyên siyasî ê kurd bi pêkvejiyanê ne. Helwestan partiyên kurd bi xwesteka miletê xwe re ne lê bi avakirina welatekî bo hemî kesek ku cihê xwe tê dibînê. Bo wê jî em dibêjin hemî pêkhatiyên ku îro li Sûriye de jiyan dikin, em hez dikin ku her kesekî bi mafê xwe bigihê mafê xwe di destûra Sûriya pêşerojê de. Bo wê jî em kar dikin û xebata me ji 57 de heta weke îro bo avakirina Sûriyeke bo hemî Sûriye, ne Sûriyeke wek gotî yek reng, Sûriyeke yek tewecuh, yek îdeolojî. Bo wê heta mirov bikaribe bigihê wê Sûriya hanakê gelek kar û xebat bo wê nake divê. Miletê Kurd di destpêkê de û tevgera wî nake, ez dibêjim tu firset û tu derfet jî nehiştine ku xwe bigihênê hemî pêkhata. Lê mixabin heta weke îro bi heqîqet jî me ew şirîkên heqîqî heta vê asta hanakê me nedîtine ku qebûl bikin Sûriyeke bo hemî Sûriye ye, miletê Kurd tê de heye, miletê Ereb tê de heye, miletê Asûrî tê de heye. Hemî milet îro gotî cihê xwe di vê Sûriye de bibînin li ser asteke ku em hevdû qebûl bikin wekî milet. Bo wê em dibêjin gelek kêmasî hene, ew kêmasiyê hene kê ne ji hêla Kurda de ne, Kurda baş wek gotî gav avêtine û gava davêjin jî hez dikin ku em pevre kar bikin, hez dikin ku em pevre yek jiyanê bikin, em pevre wek gotî her kesekî li gor hebûna wî neke li ser xaka wî li deve herêmên ku lê hey karê xwe birêve bibe û mafê wî tê de were çespandin. Daxwaza me, xebata me wê vî rengê hanakê de bê. Baş e, demekê we behsa federaliyeke neteweyî dikir li Rojavayê Kurdistanê. Yanî piştî li ser erdê demografiya te guhertin, coğrafiyet, desthilatdarî, taybetî piştî Efrîn û Serêkaniyê û Girê Spî ketine dest çekdarên opozisyonê. Yanî êdî ew plana, ew proje hûn behsa wê nakin federaliyeke neteweyî? Em dîsa jî behsê dikin û em dîsa jî tekez dikin ewaya çareseriya pirsgirêka Sûrî bi giştî ye. Heta mirov bikaribe bi heqîqet Sûriyekê ava bike ku her kesek xwe tê de bibîne Sûriye bi hacetî we gotî federalîzmekê ye. Heger em wekî waqî. Pêkhateyên deverê qebûl dikin Bêguman bêguman heta niha me astengî dîtiye. Me nikarîbû wekî tevgera siyasî tevî me gelek hewldan dane ku em hişmendiya Ew kesayetiyên we gotî ku di vir de jiyan dikin li ser hişmendiya ku rejîmê ew bi rê ve birine, em wanakê biguherin me hinek zehmet dîtiye tevî hinek guhertinên baş bûne em bêjî karin. Heta a dî jî eger em bibêjin wela dîmografiya mentiqî hatiniye guherdin û em li ser wê nake we gotî teslîm wekî cana gotina erebî em teslîm bi erdil waqi bikin mana tu ewaya jî ez dibêjim gelek şaştîk mezin e. Heger em vegerin hinekî bi şûnda Almanya jî hate dagirkirin û Almanya we gotî guhertin gelek tê de çêbûn gelek Dewlet ketin Almanya de. Ew guhertinê tê de çêbûn nebûn sedemê ku îro roj miletê Alman federalizmekê we gotî birêve bibe û her kesekî jî we gotî bi rehetî herêmên xwe birêve bibe. Bo wê jî kar û xebat ew bê, gerek ew bê ku mirov bikaribe federalizmekê çê bike, ev welatê hanakê pêk ve em hemî jiyan bikin, her kesekî li gor hebûna xwe di herêmê xwe birêve bibe. Belê, diçin cem Gabriel Moshe, mukewinê Li Aşûrî entom. Hûn çawa li siberoja navçeyê dinêrin? Gelo hûn ji vê rewşa niha li Cizîre yan jî li Rojhilatê Ferat razî ne? Di destpêkê de silav bo we û temaşevanên Rûdawê û hevalên beşdar di vê deybeytê de. Bi rastî pirsa razîbûnê pirseke rêjeyî ye. Helbet ez bi xwe û weke rêxistin û beşekî berfireh ji civaka Suryanî, Aşûrî, em ji rewşê ne razî ne. Em hemû dizanin ku îro em li jêr krîzeke aborî dijîn. Em li jêr metirsî û gefên berdewam dijîn. Tevî nemana metirsiya DAIŞ'ê bi awayekî rêjeyî, lê îro hemû li jêr metirsiyê dijîn. Mixabin, bi arasteya pêkanîna pêdawistiyên xelkê bi awayekî giştî gavên cidî nînin. Mebesta min jî xaleke girîng e. Pewendiya wê bi pirsên ewlehiyê û aramiyê heye. Xaleke din heye, ew jî pêkanîna pêdêwîstiyên xelkê ye yên debara jiyanê bi awayekî sereke. Xala din bi nerîna min paşeroja navçeyê di destê xelkê navçeyê de ye. Di destê hêzên aktîv de ye li navçeyê. Îro Sûriye di rewşekê de ye ew jî dabeşkirina navçeyên serdestiyê ye. Navçeya me ya Cizîrê yan Rojhilatê Feratê beşek ji serdestiya Emrîkî ye. Êdî bi baweriya me derfetek e û pêwîst e hemû alî wê bi destê xwe ve bigirin. Ji ber ku senaryoya xerabtir vegera rejîmê ye ji bo van navçeyan. Ji ber ku rejîmê serrastkirin di bîrewerî yan nerînên xwe de derbarê pirsa Sûriyê de bi yek carê nekiriye. Ji ber ku tevî derbasbûna deh salan ji şerê wêranker ku Sûriye tê de bû ew weke xwe ma. Ez dibêjim derfeteke ji ber ku îro Amerîkî serpereştiya diyalogeke kurdî-kurdî dikin, bi nerîna min ev dibe dergeheke ji bo diyalogê di navbera hemû pêkhateyan de, ji bo dirustkirina rêveberiyekê li ser binemayên hevbeşiyê, binemayên pêkanîna pêdawistiyên welatiyan bi mebesta bicihkirina ewlehiyê û aramiyê li vê navçeyê. Dûr ji destêwerdanên li vê herêmê hene. Li cihê me xabiniyê ye, tiştê li navçeya me dibe, belge li ser wê yekê jî ew e, tiştê ku li Eyn Îsayê û deverên din dibe, êdî ez dibêjim pêwîstî bi nerînên nû heye. Dûr ji îdeolojiyayê, ti aliyekî din. Em hemû dizanin ku navçeya me, bi taybetî navçeya Rojhilatê Feratê û Cizîrê li jêr sê rêkeftinan e. Rêkeftinek Rûsî-Tirkî, rêkeftineke Emrîkî-Tirkî, rêkeftina rejîmê li gel Tirkiyê bi rêya rêkeftina Edeneyê. Tewera hevbeş di nav van hemû rêkeftinan de jî Tirkiye lewma dibînim ku tiştên giring ji bo xelkê Cezîrê hene. Ji bo piştgiriya aramiyê li navçeyê, yekem asayîkirina peywendiyan li gel Tirkiyê bi awayekî baş, dibe ku ev yek jî bibe destpêkek ji bo derbirîna siyasî li navçeyê, her wiha ji bo dirustkirina pirên peywendiyan li gel aliyên din ên opozisyona Sûriyê, ji aliyekî din ve jî peywendiya erênî li gel Herêma Kurdistanê. Navçeya me neçarî van her du aliyên sereke ye bi awayekî stratejîk. Ez vê xalê gelekî giring dibînim, pêwîstiya wê bi hinek nerîn û şiroveyan heye ku berwenjiyendiyê ji xwe re bike bingeh, dûr ji îdeolojiyayê. Beşa em pirsên çaksaziyê pêşkêş bikin baş e, em pirsên pêşxistina rêveberiyê û hevbeşiya hemû pêkhateyan pêşkêş bikin, lê li gorî bizavên derbasbûyî tirs heye ku diruşm bû çaksaziyê ji bo reva ji pêdiviyên cîbicîkirina wê çaksaziyê yan jî ji bo hêwirkirina nerazîbûnekê. Berî çendakî Encûmena Sûriya Demokratî kongreya 25 meha yazdeh saz kir, lê piştî kongreyê metirsî bêhtir bûn, nerazîbûn jî bêhtir bûn. Em weke rêxistin û weke pêkhateya Suryanî Aşûrî berjewendiyeke me ya rasteqîne di hevbeşiyê de heye. Gel Ereban, Kurdan û Suryanên Aşûrî berjewendiya me di encamdana guherîneke rasteqîne de heye. Li Sûriyê veguhestina siyasî ya rasteqîne li gorî biryara 2154 an ev yek jî bi bêyî birîna pêwendiyan li gel rejîmê pêk nayê. Tiştê niha dibe bi sedema gef û metirsiyên dewletên vê herêmê. Rêveberiya ku heye neçar dibe têkeve jêr şantaja rejîmê û aliyên din. Tevî ku em hemû dizanin ev rejîm tiştekî pêşkêş nake, ne ji Encûmena Sûriya Demokratîk re û ne ji Rêveberiya Xweser re, ne jî ji ti pêkhateyekê re. Tenê rejîm dixwaze careke din xwe ji nû ve berhem bîne. Lewma ez dibêjim take diyaloga bi ber û bi sûd ya navxweyî di nav pêkhateyan de ye û ew bingeh e ji bo pêgihiştina bi lihevkirin û nerînên hevbeş derbarê birêvebirina vê herêmê li ser bingehên nû li ser hevbeşiyê û cîbicîkirina berjewendiyên hemû aliyan. Bê avakirin, ji aliyekî din ve qutbirîna li gel vê rejîmê û vekirina kenalan li gel opozisyona Sûriyê ji bo xurtkirina helwêsta opozisyonê li ser maseya danûstandinan li Cinêvê. Emîne Xan, ev danûstandinên we li darkxistina kongreyan ji bo pêkhateyan û siberoja vê deverê di demekê de ye ku diyaloga kurdî-kurdî jî heye. Di planê we de, projeyê we de Hûn hesabî wê yekê jî dikin, ev hevparên we yanî ku ev diyaloga berdewam e, ger ku bigihin rêkeftinê wê cihê xwe li cem we hebe di Encûmena Sûriya Demokratîk de hûn vî hesabî jî dikin lê nakin. Yanî dema ku me ji xwe ev. Komcivîn çêkirin li ser asta hemû herêmê Rojhilat û Bakurê Sûrî. Ji xwe yanî dawe ji hemû kesî re bû ku tevlî bibe yanî pêkhatî bin wele partiyê siyasî bin wele hêzên siyasî bin wele kesayetê serbixwe bin û civaka sivîl bin ji hemû kesî re dawet bû. Yanî em dixwazin rastî jî yanî hedef ji xwe ji va kongra ji xwe ji va komcivîne û heta em çûn me zemîneke baş me hazir kir da em kongrê derxin hedefa me ya yekemîn yanî hêzkirina Tevlîbûnê ji di Rêveberiya Xweser de yanî hemû pêkhatî. A di duwa pêşxistina proja Rêveberiya Xweser ve ev yanî hedefê me yê sereke bû. Ser wî esasî ev komcivîn ji xwe çêbûn û di wa komcivîna de jî rastî jî me yanî dawet ji hemû etrafa re me şiyand. Yanî ji yanî em bêjin ji ENKSê re ji heta bi Munezema Thûrî re ji hemû terefê ku em îro ne di mesedê de yanî ji xwe hedef ew bû kesê ku dervayî mesedê îro em dixwazin wa jî tevlî vî projeha bikin ji ber ku projeke rastî di vê merhela hesas de diyalog gelekî tiştekî muhim e em bêjin di riya diyalogê de yanî riya heyî baş ew e ku pirsgirêka çareser bikî. Dua diya yanî dua ku min civîne de rastî jî mijarine gelekî sereke hatine nîqaşkirin yanî em bêjin mijarê siyasî hebûn û mijarê rêveberiya xweser ve girêdayî hebûn. Ê siyasî ew mijarnê mesela em bêjin yanî yanî em berê me li ku dirê yanî diyalog wê berê wê bi ku de bî mesela em bêjin diyalog diyaloga Sûrî Sûrî kîja terefî re tê diyalogê çê bikî yanî me yanî bi rengekî şefaf me xelkê ku hazir e me yanî nîqaş kir yanî diyaloga muaredê re mesela na muaredê re yanî xaleke sereke Diyalog muarada Sûrî re, diyalog bi rejîmê re û diyaloga Kurdî Kurdî. Ji ber ku diyaloga Kurdî Kurdî gelekî muhim e di vê merheleha de hem jî ji Kurda re bi taybet û hem jî weke asta Sûrî bi giştî. Ser vî esasî ev yanî gelekî nerîn hatin ji miletê hazir û diyalogê re ne rastê jî diyaloga Kurdî Kurdî wextê ku pêş bikevê wextê ku encamê wê baş bin ji xwe Ser vî esasî gelekî dikeve bin xidmeta çareserkirina pirsgirêka Sûrî. Ev mijareke gelekî sereke bû. Ser vî esasî me got hemû kes yanî me dawet kirin, me got tevlî bibin yanî rê pêşiya hemû kesî vekiriye. Em îro weke mesed me ne ji xwe re ev komcivînê ha çêkirine, me ne yanî ji bes rêveberiya xwe ser re me ev kongre çêkir. Hemû Yanî em bêjin miletê Cezîrê Furatê yê ku di vê herêmê de jiyan dike. Planê serî we de ev diyalogê Kurdî Kurdî ger ku here serî yê di balê we de yanî wê ew jî werin tevlî Encûmenê Sûriye Demokratîk. Niha jî karin tevlî bibin. Yanî em weke me ji xwe em ne beşek ji diyaloga Kurdî Kurdî bûn. Yanî bes me şopand yanî û heta di komcivînê me de yanî me digot xaleke sereke ye yanî me nîqaş dikir me nîqaşeke kûr jî gel re dikir. Me digot yanî başbûna wê ew e ku Temam bibe herî serî lev bikin û rast e me digot jî meselen gavê wê hêdî hêdî ne bes encamê wê baş in yanî niha lihevkirin çêbûne yanî. Hûn difikirin jî ev pirsgirêkên aliyî din ene kesê ku dibêje ev deverên erebî gundewarên Reqayê û derdorê din em naçin hûn hesabî vê jî dikin pê de mijûl dibin hûn ji bo çareseriyekê? Yanî ev wa ve girêdayî wextê ku dibêjin ha em yanî ene kesê dibêjin yanî em dixwazin em di menatiqê Kurdî de bin ev ji heqê wa ye. Ema menatiqê Ereba jî hene ew menatiq hatine rizgarkirin gelek şehîda şehîd hatine de yanî zarokê wê wî wî miletî ne zarokê wa herême ne zarokê herêmê me ne bi hevdû re yanî xwîna wa bû yek ew herêm rizgar kirin. Em îro bêjin wela ev herêm em ê dev jê berdin bes proja me menatiqê Kurdî de na. Yanî ev îro hêviyê wan milete ji me ve ne. Projeke netewî yanî proja Meclisa Sûriya Demokratîk projeke wetanî ya ser wî esasî em çareseriyê ji vê herêmê bi hevdû re temametî em çareseriyê dibînin û di riya vê diyalogê re rastî jî tiştekî gelekî baş e û ji ber vê yekê dîsa em bêjin enekesê yanî ew proja wa ye herêmê Kurdî tenê yanî karibin Proja wa di baharê me de bê ew yanî îxtiyara wa ye lê belê proja me piştî. Mumkin e di navê projeyê we de bibe. Ez dixwazim biçim cem me Şehzade girêdayî te ye ev pirsa. We wekî ere kesê di diyaloga kurdî kurdî de we qebûl kiriye ku Hêzên Sûriya Demokratîk wekî sîwaneke serbazî ya Rojavayê Kurdistanê navçeyên Rêveberiya Xweser be, her wiha plan tê behs tê kirin ku wê pêşmergeyên roj ku yên we ne wê tevlî Hêzên Sûriya Demokratîk bibin. Ji aliyê siyasî de hûn çawa li vê planên wan dinêrin? Yanî mumkin e ku hûn rojekê hûn jî qebûl bikin navê Encûmena Sûriya Demokratîk de bin? Bêguman çareseriya pirsgirêka Sûrî giştî û her wiha ev diyaloga Kurdî bi taybet ya ku dibê ez dibêjim pêkve girêdayî ye. Tu nikarî ji hev cuda bikî. Heta eger çareserîk bo pirsgirêka Sûrî bi giştî nebê tu nikarî bibêjî wexlo em wekî Kurd tenê we gotiyê me vê herêma ha nake birêve bin. Duwemîn tişt ez bawer dikim ji zuhniyeta rejîmê a ku dan û standin bi herêmên Kurdî re kir yek ji wê zuhniyeta ha nake gerek em bo xwe jî em bizanibin em çawa. Dan û standinê we gotî li ser erdê ça bi rê ve bibin, em ça dikaribin ji wê fêde bikin. Yek ji astengiyê ku aniha em dibêjin zihniyeta rejîm bi herêmê me re. Danûstandinê rejîm bi herêmê me re. Teamula wî we gotî bi menatiqê me re. Rêvebiriya wî nake ji menatiqê me. Em werin nefsa wê zihniyetê isqat bikin li ser xwe wekî kurd ji ber aniha we gotî em desthilatek in em wî desthiliyetê nake bi ser xelkê ve bibin ez dibêjim ev hinekî nayê qebûlkirin. Bo wê jî yekemîn tişt divê we gotî tu helwesta xwe yî siyasî bo Sûriya bi giştî tu bidî diyarkirin. Duwemîn tişt tu helwesta xwe ji dewletên dewr û berê Sûriya re we gotî tu bidî diyarkirin. Helwesta xwe bo hemî pêkhatiyên ku îro roj di hundirê Sûriya de jiyan dikin tu bidê diyarkirin. Helwesta te we gotî bo vê rêvebiriya ha nake. Heta tu dikaribê feqqa tiştê ha nake pêk ve girêdî tê bizanibê we gotî proja te yî pêşerojê wê bi çi rengî pê bi rê ve çê. Ya diduwan û ya herî sereke îro roj em ne tenê wekî Kurd di vê herêmê hatine. Xelkên me yê Ereb hene, xelkê me yê Suryan hene, pêkhatiyên îro gotî di vê herêmê de jiyan dikin. Dibe bi heqîqet wa pêkhatiye hanakê danûstandinek cedî bi wa re bike kesayetiyên ku anha îro roj wa bi resmî temsîl dikin tu wê wa tevlî rêvebiriye bike, tevlî danûstandina bike. Çê nabe tu ji cem xwe tenê tu bibêje avaya ez ez im û werin tevlî me bibin. Na ne avaya rast. Ya ew e rast ku em hemî pêk ve rûniştinekê bikin, dîtina me ji Sûriya pêşerojê çawa ye, dîtina me we gotî ji mafên hemî pêkhatiye din re ye, dîtina me ji vê rêvebiriye re. Febitalî em pêk ve tîfaq bikin, em nedibêjin ê me jî me nedîtiye ku ino em vê rêvebiriya xira kin, na em dibêjin ev rêveberî halek bû hatiye îro gotî li dar e, lê em çawa dikarin wê rêvebiriya hanakê pêş bixin, em çawa wê rêvebiriya hanakê dikarin bixin bin xizmeta xelk û xaka me de, ew ya herî esas e ku tê xwestin. Febitalî kêmasiyên ku hene, divê wa kêmasiya nake em pêk ve. Hûn behsa nîve nîv dikin dema fifty fifty hûn behsa yanî helwestê dikin, beşdariyê siyasî dikin, ne di rêveberiyê û postan û tiştan de û dahatan de. Mewduê fifty fifty ne girêdayên bi pêkhatiyên herî we gotî mewcûdane. Xelkê me yê Suryan, xelkê me yê Ereb ew e tiştekî dî ye. Mewduê fifty fifty di nav me wekî Kurd û Kurd de ye. Ka em çawa we gotî dikaribin lev bikin. Ev rêveberiya hinakê çawa me bi rêve bibin. Du teref hene ber em xwe şaş nekin. Îro roj Encûmena Niştîmanî Kurd heye, her wiha we gotî MSD ye, tev demê tu ça tev demê heye, ew partiyên ku bi ser ve, partiyên Kurdî ê ku anha danûstandin war çêdibe. Bo wê jî hin partiyên dî jî li derve hene, divê wa jî we gotî cuda ne. Bo wê em hez dikin em hemî etrafê siyasî Kurdî lev bikin û paş wê re danûstandineke bi fermî çêbibên, xelkê resen, xelkê mentiqê ê ku bi heqîqet temsîla viya pêkhatiyana dikin, ji Siryan û Ereb ew jî tevlî hev bin, Em dîtina pêşerojê ji bo Sûriya Em biçin navberekê û vegerin. Temaşevanên hêja em diçine navberekê pişt re dîbeyta xwe berdewam dikin. بەیانیان بە وزە و خۆشی ڕۆژێکی نوێ دەست پێەکەم. خێزانەکەم مایەی خۆشبەختیم و بەردەوام ئاگام لێیانە. ڕۆژانە کارەکەم و بە گەشبینییەوە دەڕوانمە داهاتوو. هەندێک جار لەگەڵ هاوڕێیان کۆئبینەوە و بە قسە و پێکەنین کاتێکی خۆش بەڕێیەکەین. شەوانەش بۆ چەند خولەکێک مێشک و دەروونم ئارامەکەم. چای دووغەزال زیاتر لە چایەک. گیڤۆلا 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 لەگەڵمایە ئەی خۆمەوە گشت کەس گیڤۆلا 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 ئەی خۆمەوە زووتر گەورە مەکات. هەڵبژاردەی دایکمانە سەرچاوەی وزەی لەشمانە ئیڤۆلاک ئا ئەو شیرەیە تا گەورە بوو لەگەڵمانە ئیڤۆلاک. ئیڤۆلاک شیرێکی نمونەیی بە نرخێکی گونجاو. بۆ ئاردبێژان و ئەوانەی کە هێلکە بەکارەهێنن، بۆ ئەوانەی بەهارات دەهاڕن، ئەوانەش کە نایهاڕن، بۆ ئەوانەی ئارەزووی گۆشت دەکەن، هەروەها بۆ ئەوانەی حەز بە زەڵاتە ئەکەن، بۆ ئەوانەی داهێنان لە خواردنەکانیان ئەکەن، بۆ ئەوانەش کە تەنها مەعکەرۆنە دروست دەکەن، بۆ ئەوانەی ناڵێن نەخێر بە پەتاتی سوورۆکراو، بۆ ئەوانەش کە حەزەکەن شۆرباکەیان هەموو بابەتێکی تیابێ. بۆ ئەوانەی حەز بە شیرینی ئەکەن ئەوانەشی کە نایخۆن، بۆ ئەوانەی کە ئەیانەوێ کێشیان دابەزێ. بە کورتی خۆراکەمەنی ئاڵتونسا هیوای ساڵێکی پڕ خۆشیتان بۆ دەخوازێت. ئەگەر ئەمساڵ هیوایەک هەبێت بۆ دووبارە ڕاکردن، بۆ ڕاکردن و باوەش، بۆ پێکەنین، با ئەوە ببینین کە پێشتر نەمانبینی، گفتوگۆ بکەین ئەگەر هیوایەک هەبێت، با لەگەڵ سروشت ئاشتی ساز بکەین. بۆ خۆشی ژیان، ئەوە بکەین کە لە ماوەی ساڵێک نەمانکرد جارێکی تر ئەگەر هیوایەک هەبێت. بەڵێ هیوادارم هیوایەک هەبێت، ساڵی 2021 هیوایەک وەک قاوە. هیواخوازین ساڵێکی پڕخۆشی بێت بۆ هەمووان. قاوەی مەحمود. ABC ژیانەوە دەدات بە ڕەنگی جلەکانت، هەر بەڕاستی دەیژیەنێتەوە. لە کاتی شوشتن جلەکان تێک ناچن و ڕەنگیشیان وەکو یەکەم ڕۆژ دەمێنێتەوە. لە ABC-یەوە پاککەرەوە دڵگیرەکە. شلەی پاککەرەوەی تایبەت بە ڕەنگە زیندووەکان. لە دایک بووین کەمێک مەلەمان کرد کەمێک فڕین دونیامان بینی هەوڵی هەستانە سەر پێمان دا ڕۆشتین بە ڕێیا دواتر کەوتین دیسان هەستاینەوە نانمان خوارد پێکەنین مەراقمان بوو دەستکاری شتمان کرد نەخۆش کەوتین بەڵام دووبارە هەستاینەوە چونکە بەتەنها نەبووین دەستی یەکترمان گرت یەکترمان هەڵگرت بەرز بووین نەترساین بێ ئاوڕدانەوە سەرکەوتین بۆ بەرەو پێشچوون پێکەوە گەورە بووین هەموو ساڵێک بەخۆشی دووبارەیان دەکەینەوە کۆمفی. گەنجان لایف. ماڵی خۆتە. Welcome home. شوقەکە ئامادە کراوە بە سپلێت و مەتبەخەکەش بە فڕن و تەباخ و غازی مەرکەزی و گەرماوەکانیش بە باشترین بڕاندەکانی جیهانی ئامادە کراون. ئینجا لە هەمووی گرینگتر هۆڵی لەشجوانیان هەیە، هەروەها مەلەوانگەی داخراو و کراوە، ساونا و گەرماوی تورکی و یاریگا وەرزشیەکان، سەرباری ئەوانەش گەراجێکی تایبەت بۆ ڕاوەستاندنی ئۆتۆمبێل. هەموو ئەمانە بە قیستی درێژخایەن کە دەگاتە حەوت ساڵ. واتە لەمە باشتر بوونی نییە. هەر ئێستا پەیوەندی بکە بە ژمارەی ڕاستەوخۆ. 66 46 و شوقەکەت تۆمار بکە. گەنجان لایف ماڵی خۆتە. بۆ سروشتی ئەو گوڵە بەڕۆژانەی کە تیشکی خۆر پێی گەیاندوون. بۆ هەستکردن بە چێژی بێ هاوتای ڕوونی گوڵە بەڕۆژە. بۆ سووکی خواردنەکانتان. بۆ بەختەوەری و تەندروستی خێزانتان. بەبێ دوودڵی ڕوونی گوڵەبەڕۆژەی ئاڵتونسا هەڵبژێرن. چێژی ئاڵتونسا نایابە. ئاڵتونسا مارکەیەکە لە مارکەکانی گروپی کۆمپانیاکانی ئاڵتونکایە. نیتمان. واتە چۆن نییە؟ یەعنی لە شوێنێکی ئاوا، ڕێستۆرانتێکی وا جوان، خواردنی خێراتان نییە؟ بڕۆ شێفەکەم بۆ بانگ کە. من ئێستا دەمەوێ خواردنێکت بۆ بێنم پڕ بێ لە پرۆتین، هێز بە گشت گیانت ببەخشێ، ڕەنگی ڕوخسارت جوان بکا و هێز بە قژیشت ببەخشێ، ئەوەش برنجی ئازاد ڕایس. خێرایی و ئینتەرنێتی چەند هێندە لەگەڵ پاکێجە نوێکانی خێرایی لە ئاسیاسێڵەوە. دۆشاوی تەماتەی ئاڵتونسا. مامۆستا زۆر بەخێر بێن قاتێکی جوانتان لەبەرە و زۆر بە حەماسەوە هاتنە دەرەوە لە فۆر تاوەر سەبەب چییە؟ وەڵا منیش بە نیازی فۆر تاوەرم. بەڵێ لێسەوە پیرۆزت بێ شوێنێکی زۆر جوانە بەڕاستی. ئەڵماس خان گیان زۆر پێم خۆشە کە لێرەش ئەتبینمەوە ئێمە هاوڕێین لە سلێمانی خێرە لێرەی؟ ئۆخی فۆر تاوەر خەونی من بوو. هانا گیان پیرۆزت بێ نیشتەجێ دەبی بەم زووانە و شوقەیەکت کڕیوە بۆمان باسکە کەمێک. بە دڵنیاییەوە بۆ هەمیشە ژیانێکی خۆش لە فۆر تاوەرسم هەڵبژاردووە. کاک زانست لەم هەولێرە گەورەیە ئێوە چۆن ئێرەتان هەڵبژارد؟ لەبەر نزیکیم لە شوێنی کارەکەم فۆر تاوەرسم هەڵبژارد. بەڵێ یاخوا پیرۆزت بێ زۆر خۆشی بێ. پۆڵۆپلاست لە ئەڵمانیاوە بۆ کوردستان. دایبیۆن لە می نوێی منداڵان لە سایەی چوارینەی Ultra Comfort بە دروستکراوە لاستیکیەکەیەوە منداڵەکانتان دەپێچێت، بە خێراییش لەکە هەڵدەمژێت و بە یەکسانی دابەشی دەکات، بە دەنکە میکرۆ هەڵمژەکانیەوە گیری دەکات و وشکی دەکات. لەگەڵ ئەوە لەمی ڕێگە پێدراو لەلایەن دەرماتێستەوە چوار هێندە بە خۆشی بژی. Careke din em vedigerin temaşevanên hêja dîbeyta li ser pêkhateyan, pêkhateyên deverê û pêkvejiyana wan û projeya Encûmena Sûriya Demokratîk û kongreyên wê berdewam dikin. Diçime cem Şêx Besman El Esaf. Hinek kesayetî û aliyên Ereb ji bo konferansên Encûmena Sûriya Demokratîk hatibûn vexwendin, Lê amade nebûn. Çi ne sedem û tîbînîn we li ser projeya wan? Helbet di destpêkê de pêwîst e em tekeziyê li ser du tiştan bikin di derbarê me, civîna Sûriya Yekbûyî yan jî helwîsta Erebî bi awayekî giştî hemû daxwaza diyalogê dikin. Ti kesek diyalogê weke prensîp red nake. Tê bîra min di destpêka diyaloga kurdî-kurdî de tevî neagehdariya me li ser hûrgiliyên wê diyalogê, me pêşwazî lê kir, me weke destpêka diyaloga Sûrî ya giştgîr dît lê mixabin tiştê ku li ser erdê çêbû, herwiha tiştê ku em ji birader û helwîstên wan dibihîzin û dibînin, heta niha em li dora pirsgirêkê digerin. Em derbasî kûrahiya wê nebûne. Weke mînak, eger em behsa Kongreya Diyalogê bikin ku Encûmena Sûriya Demokratîk Mesedê saz kir, piştî hejmarekê ji dîdaran hat. Em dibînin ku heman bizav dubare dibe. Mirov dema ku dikeve diyalogê, dikeve diyalogê li gel aliyê ku nerîna wî ji wî cuda ye. Ew diyalogê ne di navbera aliyên cuda de hatiye encamdan, lê belê diyalog ji bo gotûbêjkirina rewşa Rêveberiya Xweser bû weke rêveberî, lê beşekî gelek heye Rêveberiya Xweser napejirînin. Ew alî kî ne? Di nava ereban de, di nava kurdan de, di nava pêkhateyên krîstiyan û suryan yan asûrî de ev yek heye. Kîjan alî ji pêkhateya ereb sîstema rêveberiyê xweser qebûl nakin? Pêkhateya Ereb çi dixwaze û peywendiyên wê bi kê re hene? Di destpêkê de min li ser wê helwîsta siyasî pêkhateya Erebî axivî bi awayekê giştgîr. Eger em weke Kombûna Sûriya Yekbûyî biaxivin û helwîsta siyasî ku ez dikarim wê kêmtirîn pileya lihevkirina Erebî bibînim, Nerîna paşerojê di derbarê navçeyê bi giştî em dixwazin krîza Sûriyê li ser bingeha diyalogê û biryarên navdewletî ji wan jî 2254 bête çareserkirin. Ez dixwazim tîbîniyên we li ser projeya Encûmena Sûriya Demokratîk bizanibim. Weke min got, ew bizaveke xwe dubare dike û beşek gelek e li nav Encûmena Sûriya Demokratîk in, her wiha danpêdana bi rêveberiya xweser jî nakin. Ew çi dixwazin, daxwazên wan çi ne? Ez ê ji te re bibêjim, çareyekê li navçeyê dixwazin ku bi sazan û lihevkirinê be. Ev çare bi sazan û lihevkirin û diyaloga li gel hikûmeta Sûrî be. Eva ne nêrîna xwe ya kesatî ye ez didim. Ev hewl didem berdewamî bi lojîk û zelal biaxim. Ango em daxwazin xelkê li vê navçeyê bercesteyê bikin û xaleke din jî dema ku em daxwaza diyalogê dikin bi rêya hemû pêkhateyên siyasî yên ku hene, eger Encûmena Sûriya Demokratîk be weke nûnertiya sîstemeke siyasî, leşkerî û ewlehî yan jî Encûmena Niştîmaniya Kurdî be yan jî Rêxistina Asûrî be yan jî aliyên din yên ku nûnertiya wan kêmtir e, bi rastî tiştê ku em dibînin zelalî di pêşkêşkirina mijarê de nîne. Weke mînak îro em behsa wê diyalogê dikin ku di navbera Encûmena Sûriya Demokratîk û her wiha Encûmena Niştimaniya Kurdî de û Rêveberiya Xweser bi rê ve diçe. Weke ku em behsa diyalogê di navbera wan û Îtîlafê de diçe, di demekê de ku em dizanin ku hêzên Hesedê li gel hêzên Îtîlafê yan jî hêzên bi navê Artêşa Niştimanî di navbera du kevanan de di şer de ne, her wiha peywendiyên li gel Tirkiyê weke mînak Bereya Azadî Aştiyê hate damezrandin, ew jî di bingehê de peywendiya wan Wê hene. Lewma em dibînin mijar aloz e. Em nabînin niyazeke rasteqîne li cem wan aliyan heye ji bo diyalogê. Me jî li ser vê bingehê destpêşxeriya wê kir, diyaloga Sûrî-Sûrî di pileya yekem û lihevkirina her du aliyan de be. Çima? Ji bo ku berdewam em nebêjin rejêm rejêm. Îro. Ew defakto heye, li Cinêfê diyalogên ku di navbera rejîm û opozisyonê de dibînin gelo mebest jê çi ye, gelo komîteya destûrî ne ji nûnerên hikûmeta Sûrî û nûnerên opozisyonê û civaka sivîl pêk tê, êdî çima em rê kurt nakin û yekser berê xwe nadine diyaloga navxwe ya Sûrî-Sûrî û ev daxwaziya me ye belê. Gabriel Mûşê. Hûn çawa li projeya Encûmena Sûriya Demokratîk dinêrin? Hûn çima li civînên wan amade nabin û diyalogê bi wan re nakin? Destpêkê derbarê kongreya vê dawiyê û diyalogên vê dawiyê şandek ji Nivîsingeha Peywendiyan ji Encûmena Sûriya Demokratîk hate cem me ji bo beşdarbûnê Di hinek dîdaran de em vexwendin lê em ji bo kongreya dawî nehatin vexwendin. Ji xwe em di wan dîdaran de beşdar nebûn. Ji ber ku em dizanin diyalog di dîdarên wiha vekirî de ji bo hemû xelkê û aliyên li gel xwe diyalogê dike. Encûmena Sûriya Demokratîk yan Rêveberiya Xweser xwedî ajanda û helwêsteke pêşdem e û diyalogê li gorî daxwaza xwe birêve dibe. Me ji wan re got, rê û mîkanîzmayên din ji diyalogê re hene. Dibe em weke rêxistin gotûbêjê li gel Encûmena Sûriya Demokratîk bikin û em ji bo van diyalogan amade ne. Sala par jî rêxistina me di kongreyekê de li Kobanê beşdar bû, kongreyek din jî li Eyn Îsayê her wiha li Ewropayê me beşdarî di hinek workshopan dikir. Ti helwesteke we ya pêşwext ji bo boykotkirinê tune ye? Hûn amade ne ku diyalogê bikin? Em wek Rêxistina Asûrî ya Demokratîk tevî bicihbûna me di nav rêzên opozisyonê de lê berdewam baweriya me bi diyalogê tê. Em kanalên diyalogê li gel hemû aliyan vekirî dihêlin. Ev rêbaza me ye. Ku em peyrewê dikin. Lê hemû bizavên derbasbûyî wiha jî min eşkere ji wan re got, ji şanda ku nûneretiya peywendiyên derve ya Encûmena Sûriya Demokratîk dikir, hûn bizavên El Cebhe El Weteniye Teqedumiye bi serokatiya Hizba Baas kopî dikin ku di dema her bûyerekê de yan werçerxanekê de yan nerazîbûnekê de bi mebesta handanê hûn jî dest bi sazkirina dîdarên cemawerî dikin di puxteyê de tiştek nîne wiha jî em têne diyalogê yan dîdarekê di dawiyê de em dibînin ku encam nîne berê hatiye amadekirin û tê ragihandin û ev yek weke mînak li Kobanê bû. Ez bi rastî û agahdarî dibêjim, hemû bizavên diyalogê ku Serkirdayetiya Encûmena Sûriya Demokratîk encam dan, ji sala 2016 ve heta niha bi rastî ti pêşketin nexistiye nerîna Encûmena Sûriya Demokratîk, ne jî xistiye şêwazî peywendiyên wê li gel aliyên din. Dibe ku wê hinek Kesayetiyên erebî aşûrî, suryanî yan jî hinek aliyên hundirê Sûriyê ber bi xwe ve kişandine lê ev yek negihiştiye encameke rasteqîne. Wek tu dizanî em beşek ji opozisyona Sûriyê ne, beşek ji îtîlafa û desteya danûstandinê û beşek ji komîteya destûrê ne. Baweriya me bi yekbûna opozisyona Sûriyê tê. Baweriya me bi wê yekê tê ku çareya siyasî ê bi rêya cîbicîkirina biryara navdewletî be, bi taybetî daxuyaniya Cinêvê û biryara 2154 ê. Lê baweriya me bi wê yekê nayê. Li vê derê ez ne li gel hevalê xwe Besam im ku diyalog li gel rejîmê li Şamê dibe ku bigihîne encamên erênî. Ez guman dikim bila birêz Xatûn Emîne Umer bersivê bide ku bi serperiştiya Rûsyayê ketine çend gerên danûstandinan lê negihiştine ti encaman. Baweriya me bi wê yekê tê ku take diyalog bi sûd li gel rejîmê ew e ya ku li Cinêvê li jêr sîbera Neteweyên Yekbûyî tê kirin. Ev diyaloga bi sûd e. Lewma em daxwaza yekrêziya opozisyonê bi temamî ya niştimanî dikin ji bo xurtkirina kaxezên wê li ser maseya danûstandinan. Dibe ku ev yek werçerxanek be di guherîna helwesta navdewletî de û ez bi girîngî dibînim gaveke Encûmena Sûriya Demokratîk hebe bi rasteya qutbirînê li gel rejîmê, hevdem gavek be ber bi vekirina kenalan li gel opozisyona Sûriyê. Di dema dawî de jî me daxuyanî ji hinek serkirdeyên Encûmena Sûriya Demokratîk bihîstin. Amadebûna xwe derbarê danûstandinê li gel Opozisyonê Şamê didin. Em vê xalê erênî dibînin. Pêwîstiya wê bi wê yekê heye ku. ku di pêşerojê de li ser bê avakirin. Lê diyalog li gel rejîmê di vê rewşa niha û bîrkirina niha de nagihîne encaman û li jêr dabeşkirina navçeyên serdestiyê. Êdî gelek astengî hene, diyar dikin ku ti diyalog bi sûd li gel rejîmê nîne. Emîne Xan ez tême cem te, te guhdarî kir hinek nerîn û tiştên nû girêdayî we dixwazî tiştekî bêjî di vê derbarê de ne wekî bersiv jî lê wekî nerîn Te dît çi dibêjin nerazîbûnê wan, daxwazê wan, ev jî pêkhateyên deverê ne, hûn jî vê mijarê li ser kar dikin. Çi dibêjî tu? Yanî ez dixwazim bêjim ino mewdûa yanî diyaloga Sûrî Sûrî ji xwe proja ya Meseda û di riya vê diyalogê re em dixwazin guhdarî gelê xwe bikin. Yanî Tu kêfxweş dibî niha guhdarî dikî? Gelekî em kêfxweş dibin, guhdar dikin. Yanî ne em bêjin yanî Mesed ji xwe ji 2018 de Di riya komcivînê mezin yanî berî niha jî me ji xwe komcivîn ji muarada Sûrî re çêkirin ya em bêjin ya hundir û ya demokratîk û çend sê komcivînê mezin li Eyn Îsa çêbûn û li Kobanê çêbûn û gelekî encam dan rastê jî û encama we de yanî kesin tevlî Mesedê bûn civbin û baweriya we projê Mesed hat dîtin yanî proje hey baş ya proje hey demokratîk ya got mafê hemû pêkhatiye cih dike ev proje Mesedê ye. Û di riya diyalogê de ji xwe em bêjin. Piştre Mesed proja xwe bire Ewropa. Ewropa jî yanî em bêjin 5-6 werşatê kar çêkirin. Yanî li wir derxistin û di werşa dawî de ji xwe komîteke yanî ya amadekar ji bo hazirkirina Mu'temerê Qîwa Demokratî ava kir. Û niha jî ew komîte yanî hemû ji muarada Sûrî re niha ev komîte ha jî ji xwe Kar dike di qena di sala nû de ji xwe ev kongreha werî derxistin û piştre jî mesed proja me her berdewam e yanî muarada em bêjin minessa Qahîra re jî me diyalog çêkir yanî terefin ji minessa Qahîra re diyaloga me wara berdewam e yanî em bêjin heyet tensîq niha diyaloga me pêr heye em bêjin ya minessa Mosko ji xwe em bêjin tefahumek neqebîna me de çêbû bi encam bû yanî vî rexê ha de em yanî em vekirîne ji muaredê re û ji hîwarê re bi hemû terefê muareda yanî me gotiye şertê me yê sereke ev muareda ha qebûl bike bi diyaloga yanî em bêjin bi çareseriya siyasî yanî ev ya demokratî wekî dî boy kongra me ya ku me derxistî. Me dixwest ser kongre biryarên we têne cîbicîkirine we kengî bibin kengî dest pê dikin. Yanî kongir jî me got zemîneke baş jê re hat avakirin û rastî jî bandoreke wî ya xurt hebû yanî wextê ku hate derxistin û kesên yanî ser asta vê herêmê hemû kî tê de hazir bûn yanî temsîla eşairê erebî yê kurdî em bêjin temsîla partiyên siyasî şexsiyatê serbixwe muarade tê de hebû yanî dengê muaradê gelkî xurt jî bû yê ku meselen temaşa dikirin ev nedewatê he ev mu'temer rastî jî tiştê tê de nîqaş kirin Hem bi serahet û hem bi şefafiyet hemû tiştê dihate nîqaşkirin. Yanî tiştekî em bêjin veşartî nebû. Me yanî tiştê ku kesê ku jê nerazî va komcivîna dihate guhdarkirin û ser wî esasî wextê ku kongir çêbû ji xwe ew xal 17 xal yanî encamê vî kongrê habûn jê rastî jî ew xalê ha ji xwe xalin em bêjin gelekî xwertin. Ser erdê werine pêkanîn û piştre jî komîteka amade ya mutaba ya şopandinê de jî derket ew jî ji 16 kesa yê got va pêkatina va biryara ser erdê yanî bişopên yanî rêveberiya xweser nihayê va em bêjin xalê got ji mu'temer derketî wê wa pêk bênê û ev licna mutabaa wê wa pêk bênê ser erdê yanî yanî bihurêne wê wa bişopênê wê çawa rêveberiya xweser karibê Çi astî va em bêjin xalîha bitebqînê ser erdê. Rastî jî yanî gorî ku me tevlîbûna ji xwe li kongrê kesayetê muarada em bêjin ya Mosko ya Mînaset Qayra kesê muarada hundir û hazir bûn. Yanî terefin jê meselen şêxê eşîreyê ereba rejîmê nehişt hazir bê. Rejîmê hewl da ku Xera bikî, kes hazir nebî. Yanî rastî jî ji me re gotin ên rejîmê nehiştin hazir bibin. Ema bandora wê gelkî xurt bû rastî jî. Niha meselen piştî ev qerarat derketin îro em bin em bêjin riayeta me sed de ye. Îro ji xwe em bêjin hevalê mezlûm bi xwe yanî di komîta şopandinê de ye. Yanî ev bi rengekî cidî Em niha va biryara em şopênin û xala yekemîn yanî em bêjin ku rêveberiya xweser dest pê kir ji xwe niha jî em bêjin Meclisa Am ya Rojhilat û Bakurê Sûrî qerar derket ku lijneke. Mezin derkeve ya bilind derkeve ji bo tedîlkirina em bêjin hev hevpeymana civakî fe ev gaveke gelkî mezin e û ser wî esasî jî ji xwe wê guhartin çêbibe ji ber ku weke min serî de gotî zerfê herbê cem me hebûn rewşeke rastî jî gelekî zehmetê em tê re derbas bûn û niha jî pêwîste bi guhartinekê ku rastî jî daxwaza gel e daxwaza gel e ku Guhartinek çêbîbê jî û em jî amadekar in. Dixwazim pirseke em li ser vê muaseseyê ji te pirs bikim. Nebeşdarbûna van her sê pêkhateyan li cem we lawaz nake projeyê we? Hûn li ser naşixulin? Bêhtir yanî hûn wan razî bikin, bi cidî li wan guhdarî bikin. Pêkhateya Aşûrî ye, Ereb e, ew jî Kurd in, ene kesê pêkhateyeke Yani min got yani min got ev proje deriyê vekiriye yani kesê got tevlî bibê û me wa xwest yani yani siyasetê wa jî mewaqfê wa jî hene mewqefê wa jî hene siyasetê yani ve etrafa jî hene mesela merceiyatê wa hene belkî yani nikarîbûn hazir bibin bes hazir bûbane wê baş bê ji ber ku diyaloga Sûrî Sûrî hemû kes lazim e cihê xwe tê de bibîne yê ku çareseriyê bigare ya yê ku bixwazî yanî mustaqbelê ve herê me rastî jî bi hemû pêkhatiyê xwe yanî ev kongir gaveke gelkî baş bi ku tevlî bûbane û rastî jî niha ku ev tesîda ku çê dibê niha li Eyn Îsa ev tesîda Tirka jî ev jî yanî ji bo ku encamê vî kongrê hebû gelekî encam da tirs heye li cem Tirkî Tirkiye ku îro ev yanî rêveberiya xweser ji xwe Ji xwe projeka yanî esasê wê çêbûye û yanî her û her ditirsihin bi hevdû re ev pêkhatî ha ji ber ku çiqas hewl da rejîmê jî û Tirka jî ku xera bikin îtîfaqa ve gela xera bikin ev diyaloga ku çêbibê xera bikin lê belê nikarîbûn rastî îtîfaqek nav va pêkhatiya de çêbû û di encama vî kongreyê de derket û yanî wê berdewam bê û wê biçê serî jî û em dixwazin jî bi hevdû re yanî dîsa yanî em bêjin Derî vekiriye hê jî ev gava yekemîn e. Kî te beşdar bibê em yanî em bêjin ehle û sehle. Belê. Li alî din jî projeyek heye. Li cem we jî ENKS we bereya aştî û azadiyê li gel hinek pêkhateyan çêkirî. Ferq û cudahî di navbera proja we û ya Encûmena Sûriya Demokratîk de çi ye kek Neşe? Destpêkê de hin gotin hatin gotin bi heqîqet ez dixwazim telîqê ser bikim. Yek jê mesela dîtina me yê siyasî bi nisbet ya jî danûstandinê siyasî ku ana di nav me wekî kurd bi kurd de çêdibin. Em hez dikin ji her kesekî re bidin xuyakirin ev heyî ne li dijî yek pêkhatiyê ye, berova jî wê neke. Em hez dikin ew heye bikeve bin xizmeta hemî pêkhatiyên ku îro di vir de em pêkve jiyaneke Pêk ve biçin serî. Di do beriya aştiyê ya ku çê bû ewaya jî me destpêkê de û heta wekî îro jî em tekez dikin ewaya ne li dijî ti rêvebiriyê ya jî wek gotî li dijî opozisyonê ya jî li dijî kesî ye. Bileks ême em dibêjin berova jî wê nake. Em berê ev kesê ha nake ê got me ev bereya çêkiriye em cuzek ji wê muaredê ne em danûstandina wek gotî di nava muaredê de ne em di deneheyê de de lijneya danûstandinê de ne ya Mufawedata îro gol Cinêv dike û eva ya jî wek gotî dikeve bin xizmeta wê de û wê bikeve bin xizmeta projeyê eger hat û bû levkirineke siyasî siyasî çêbû. Ji dervey wê nakê jî ême hin telîq jî bi nisbet mesela Şêx got jî got danûstandinek li Şamê çêbû. Danûstandin berê bi rejîmê re çêdibe lê danûstandin di bin çavdêriya va zilhêzên mezin re di birbiryara do do 54 çêdibe ewaya berovajî wê ye eger bixwazî birê ew gotî li Şamê danûstandinek çêdibe ewaya berevajî biryarê umumî ya ji navdewletî neyê ku derketine ji ber nîzam heta weke vê kêlîkê wa biryara qebûl nake û qebûl nake ku destûrek nû jî û me nimûnek jî li ser vê nake 2012 a rejîmê hat destûr guherand yek tiştê xwe neguherand tenê xwest xwe dîse xwe teswîq bike ji xelkê re bo wê jî em haya li cem me bi rastî jî cihê seknekê ye ew danûstandin em hez dikin. Got riya va zilhêzên mezin re bê em bigihne Sûriyeke. Projeyê me bi nisbet ji pêşerojê re em hez dikin ku Sûriyek ava bibe, ew Sûriye hemî kes cihê xwe tê de bibîne û mafê Kurd, miletê Kurd jî maf bigihê mafê xwe wekî wa wekî hemî pêkhatiye pêkvejiyanek hebe bi aşîtî em pevre bijîn û ev berê hanakê jî wê bikeve wê îtarê hanakê de dîtina me helwesta me wê kar û xebat bibe ji bo Sûriya yek yek alî ji bo her wiha jî mafê hemî pêkhatiye di Sûriye de were Çespandin û di nava de jî miletê Kurd em li ser wênakê kar û xebatê berdewam dikin. Bele. Şêx Besman hel tetewaqqa en yekûn hunake Bele kerem. Ê min mulahazek min li ser mamoste jî heye inu tevlî bibin yek ji xwe ji nakokiyên ku di nav me û rêveberiya xweser de ya jî we gotîn partiyên bi ser rêveberiya xweser Em hez nakin ku ev gotin, em hez dikin ku em pêk ve projeyekî çê bikin ku em pev re projeyekî çêkin ku hemî pêkhatiyên herêmê şirîk bin tê de lê ema we gotî te çê kiriye de ka wer tevlî me bibin ev heye nayê. Me mula 101 mulahazat li ser vê rêveberiya hene. Ev rêveberiya nake heta niha yanî te rêveberîk çêkiriye tu lê xwedî derneketiye. Te rêveberîk çêkiriye hê xelkek ji pişt perdê ve gotî vê rêveberiya nake bi rêve dibê. Bo wê jî heta tu karibê vê rêveberiya nake pêş bixê divê yek jê meselên ewlehî te ser durist bikê, divê tu meselê istiqrarek tê de hebê, divê şefafiyet wek gotî di serfiya te de hebê, divê meselê opozîsyon hebê heta ev rêveberiya nake xwe, divê bingehên siyasî bo wê nake tu amade bikê ji der yanî gelek tişt ji bo vê rêveberiya hanakê gerek in heta tu vê rêveberiya bigihê qonaxekê ku hemî xelk bîr û baweriyê xwe bibînê ku îdî poşman nebê li ser wê rejîma ku me hemî izyet jê dîtiye. Di destpêkê de em hêviya wê yekê nakin berî ku em pêşbîniya wê bikin. Di dema deh salên bihurî de ji temenê krîza Sûriyê tiştekî wiha li navçeyê nebûye û dibe ku hinek bûyerên takekesî bin ne bêtir. Helbet ev yek vedigere hişmendiyê û kulturekî dîrokiyê ku bi hevrejiyan û aştiya navxweyî li navçeyê lê weke ku tu dizanî hejmarek ji artêşan li deverê hene, hejmarek ji dewletên li deverê kar dikin. Mixabin li gel rêzgirtina min ji bo mêvanên birêz re û gotinên wan û aliyên siyasî em nûnertiya wan dikin. Lê hemû girêdayî dewletên derve ne. Lewma dema tu ji min dipirsî gelo tu pêşbînî dikî erê. Her tişt dibe ku bibe ji dema salên krîza Sûriyê. Beramberkirin di navbera serdema hikûmeta Sûriyê û Rêveberiya Xweser de rewş baş bûye, peywendiyên pêkhateyan baş in. Na na, di ti qenciya kesekî nîne di derbarê peywendiyên di navbera pêkhateyan de li navçeyê. Bi vê yekê vê carê jî lê tiştê ku ez dixwazim bibêjim bila em bi kêmtirîn pileya zelalbûnê de bin. Îro hemû daxwaza diyalogê dikin lê em girêdayî aliyan dizanîn. Îro diyaloga kurdî-kurdî bi xwe jî ne bi arezûya kurdî hatiye. Bila em bi hev re rastgo bin. Eger daxwaziyeke Emrîkî û guvaşên Emrîkî li ser her du aliyan nebe, ew nediketin diyalogê ji ber ku her aliyekî peywendiya wî ya derve hene li gel dewleteke li gel tiştekî diyar. Her wiha di derbarê opozisyonê mamosta jî behs kir. Di derbarê yekrêziya opozisyonê gelo opozisyona ku bi îtilafê re tê naskirin da ku em hemû opozisyonê bi nav nekin. Ji ber ku opozisyona navxweyî jî heye, îtilaf jî çi ji me encam da kiriye ji me re grûpên tundrew anîn rojevê. Encûmena Sûriya Demokratîk bi hêzên xwe yên leşkirî yên Hesedê şerê hêzên ku bi opozisyonê têne naskirin dike. Bi vî awayî eger bibînin, Xwediyên van helwîstan em nagihêjin encamekê, diyalog bi vî awayî nabe. Ez bi zelalî biaxivim û daxwaza lêborînê jî dikim, mebesta min ne aliyek xwe ye, lewma di derbarê me, em bi xwe re li hev hatî nebûne, baweriya me bi Sûriya Yekbûyî jî tê, lê baweriya me bi navçeya me tê û navçeya Cizîrê bi hevrejiyana wê ya aştiyane tê ku Me behsa wê jî kir. Êdî dûr ji alîgirî û întîmayên derekî, dûr ji wê yekê ku deselat nîne û opozîsyon nîne, lê em xelkên navçeyê hene, gelo em wêrekî li cem me heye ku em bi birakî re bi hev re bijîn? Belê, ez dixwazim pirsa dawiyê di dîbeytê de ji te bipirsim birêz Gabriel. Hûn hebûna Amerîka û Rûsya li navçeyê çawa dibînin? Berjewendiya pêkhateyên navçeyê bi kîjan alî re ye, Amerîka yan Rûsya? Weke rewşeke niştimanî em li gel derketina hemû artêşên biyanî ne. Lê di vê derbarê de riyalîta xwe disepîne. Em dizanin ji yekem roja ku rejîmê bi tundî li hember daxwazên gelê xwe ew daxwazên aştiyane ji bo azadî û rûmetê rawestiya êdî Sûriye li ber hemû aliyan bi rewayî hate vekirin û hemû hêz û mîlîsan li ser asta navdewletî û herêmî destê werdan kir û hemû hêzên tundrew li navçeyê anîn. Mebesta min ji tundrewiyê li vê derê DAIŞ û milîsên Îranê û Hizbullah û yên din in, li cem me hemû yek in. Lê rewş îro dibêje, tevî girîngiya Rûsan di dosyeya Sûriyê de wan bi dirêjiyahiya salên borî diyar kirin ku ew. alîgirên nerîna rejîmê ne ku li dijî daxwazên gelê xwe rawestiyan û çi proseya guhertinekê rasteqîne jî bi arasteya cîbicîkirina van daxwazan red dike. Îro Amerîkî û dewletên din ên Rojavayî, Yekîtiya Ewropayê û yên din daxwaza cîbicîkirina biryara 2054 ê dikin. Rûsya jî wiha dike, lê di praktîkê de wê hemû biryarên navdewletî vala derxistin bi arasteya hiştina rejîmê ji bo parastina berjewendiyên xwe yên nû li Sûriyê. Ew bi xwe ne berjewendiyên nû ne. Lê belê îro wê ew berjewendî bêhtir sepandin û bû lîstikvanek sereke li navçeyê. Min di destpêka axiftina xwe de got, îro derfetek heye, derfetek bingehîne ye. Em dibînin ku çareya Sûriyê wê dereng bikeve, heta em bigihêjin ew jî bi sedema aloziya tund hebûna Amerîkî. Îro derfetek e ji bo rabûneke nû li navçeya me, ji bo yekkirina hêzên vê navçeyê. Ez dibînim ku hebûna Amerîkî derfetek cidî ye ji bo Rêgiriyê li ber vegera rejîmê bike ji bo ku dîmena Başûr û deverên din dubare nebe. Belê, Emîne xan tu dixwazî tiştekî bêjî em gihiştina dawiya bernameyê erê. Erê, rexne li te hebûn hinekî li we hebûn. Rexne qebûl dikin yanî zingama feraj rexne. Belê. Ji bo inu mamoste dibêje inu belkî yanî tesadum çê bibê û eşair û pêkhatiyê vir yanî yanî em bêjin şerekî hevdû çê bibê em yanî ez dibêjim ev tiştekî dûr e rexmê muhawelat hene ji rexê Tirka ve ji rexê rejîmê ve ku rastî jî fitnê çê bikin lê belê ez dibêjim miletê me gelekî yanî pêkhatiyê vê mentiqê gelekî şiyar in. Ji ve pîlanên ku çê dibin û ti carî em nagihine wê merheleyê ku şerek çê bibe û her û her yanî gorî ev komcivînê ku me çê kirin yanî miletê ku hemû tê de hazir hemû diyalog kirine hemû diyalog kirine deqena em çareseriyê bibînin pirsgirêkê ku hene em nabêjin pirsgirêk nîn kêmasî hene pirsgirêk hene lê belê di hîwarê de em ê karibin ve tişta hemû çareser bikin. Ji bo mamoste jî yanî em dibêjim proja rêveberiya xweser ev heft sal çêbûye. Yanî em wextê dibêjin tevlî bibin ji ber ku projek heye wê tevlî bibin. Em nabêjin werin bi hevdû re ji nav re em sifir dest pê bikin. Fe ev şaşîtiya ku heyî di vê nuqtê de ye. Yanî em dibêjin yanî werin em ji destpêkê em nihreke inu ev proje nîne em nû ava bikin ev na ne meqbûl e. Û ev proje jî bi îrada miletê hemû pêkhatiyê Li vê herêmê ev proje hatiye çêkirin, rêveberiya xweser hatiye îlankirin. Ve bi hevdûran pêş bixin. Wexta em dibêjin werin temam tevlî bibin, mana wê na derî vekirî ye deqena rêveberî her wer şaşêtiyê hebê li ser bisekinê û her wer xwe pêş bixê û em dibêjin hemû kes yanî gereke xwe bibîne yanî di vê rêveberiya he de û her wer vî projeyê he pêş bixin. Gelekî spas Emîne Omer, Hevseroka Encûmena Sûriya Demokratîk, herwiha Gabriel Mûşê, Berpirsê Ofîsa Peywendiyên Rêxistina Aşûriya Demokrat. Her wiha Neşet Zaza, endamê Polîtbîroya PDKS, Besman El Esaf, Serokê Tecemû Sûriye El Wahîde, gelekî spas ku hûn mîvanê me bûn di vê dîbêtê de. Her wiha gelekî spas bo we jî temaşevanên hêja ku hûn heta niha li gel me bûn. Heta demeke din bimînin nava xêr û xweşiyê de dem baş.